شروانên Hêza Sûriya Demokratîk di nav şer û pevçûnên giran da di bajarê Raqayê da pêş dikevin. Di encama pêşketinên dawî da şervanan dikarîbû hinek dever û taxên nû ji çekdarên Daişê rizgar bikin. Piştî ku Sûra Raqayê derbas kirin û ketin nav bajarê kevin. Li aliyê başûr, şervanên Hesedê ketin taxa Hîşam Ebdilmelik û piraniya wê xistin jêr kontrola xwe. Herwiha taxa Qesr Elbenat li aliyê Rojhilatî Bajêr bi temamî hat rizgar kirin. Li gor fermandarekî Hesedê got di encama çalakiyên wan da sû heft çekdarên Daişê hatin kuştin, herwiha çar şervanên Hesedê jiyana xweş dest dan û heft jî birîndar bûn. Tabii ki gelek destkeftî hatin bi dest xistin, mirov karê bêje ji bajar sedî sî dest şervanên Qesedê da ye. Tabii ki em bêjin heta niha ev 28 roj ku hamle berdewam dike. Mirov karê niha bibêje zaten êdî heval derbasî wî millî Sûreyên Raqayê jî bûn. Ew Sûreyên ku di bajêr de hebûn, yani mirov karê bêje Raqa kevin. Dîsa millê ber ve ava Firatê da gîştine Heyî Haşimiyê jê ra dibêjin. Niha mirov karê bêje pêşketinên dawî bi rengekî pir erînî tê dewamkirine. Piştî ku navenda bajarê Raqayê ji çar aliyan ve ket çembera şervanên Hesedê çekdarên Daişê hewl didin got korîdorekê ji xwe ra vekin û bi tundî êrişa taxên got ji bin kontrola wan derketî dikin û herî dawî êrişek mezin ser taxa Elsînaa pêk anîn. Di encam da dikarîbûn demekê wê taxê kontrol bikin. Lê şervanên Hesedê piştî demeke Kurd careke din taxa Elsînaa vegerandin bin kontrola xwe. Heta vir desta hevala xwe kişan giyan vê dira. Erebet hevala teqandin, êrişî hevala kirin. Heval paş vegerandin, ana mecwan girtiye. Em ketinên dirê Sûriyê nêzî 500 metrî. Henî me girtiye ev Sûre havayê. Ama ji medresê wê dike Sûre. Havayê. Ev binayetana dike ji zaten dirê Sûriyê de. Yani heta vir ana me girtiye. Ev taxa Sinaa ye. Ev Sinaa ye. Li pişta me mişlim maye. Ji vir bizal ve Sinaa xwe dene. Amana Sinaa dene. Piştî wê dibe Sûr. Jêr dime Sûre. Hevalê me nêzî 3-4 metrî ketine dirê Sûrê jî. Operasyona rizgarkirina bajarê Raqayê dikeve meha duyemîn û taniha beşek mezin ji bajêr hatiye rizgarkirin û roj bi roj şervanên Hesedê nêzî ortaya Raqa dibin.